Belê temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin. Me mêvandariya rojnamevan Doktor Ehmed Şewqî kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Doktor dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Her dema te jî baş bê mîneran û temaşevanan hemiyan baş bê û tîmê Arkê jî silav û rêz ez ji wan re bi rê dikim. Doktor yekem pirsa min dixwazim amaje bi vê yekê bikim. Çima tekezî, çima terkîz li ser koçberkiriyên li Şehbayê tê kirin tevî ku derbider li Helebê hene, li bajarên dî hene, penaber hejmarek mezin yên Efrîniyan li Tirkiyeyê hene, li Herêma Kurdistanê hene. Çima bêhtir ronî hûn dixin ser koçberkiriyên li Şehbayê yên ku li nava kampên Şehbayê û Til Rifetê? Berî yanî ez bi kûranî têkevim bersivê, bersiva vê pirsê bidim. Yanî veger mafê sirûştiye yên wan kesên koçber bûne bi zorê ji Efrînê. Ev kesên derbider bûne bi zorê ji Efrînê. Eva mafekî sirûştî ye, rewa ye û kesên ewna ji Efrînê koçber kirine çi alî dibin bila bibin, xuya ne ji kî ne, wana yanî tawanayeke pir mezin, tawanayeke şer bi heqê vana kirî. Yanî bi mafê van kesên hatine derbiderkirin û hatine koçberkirin. Eva divê were tekezkirin berî çima em bêtir terkîz dikin li ser ew kesên di kampan de. Ji ber ew kesên di kampan de ji destpêkê de dema ku ji şer reviyan û dema ku bi plan û bi komplo bi muamere ji Efrînê hatin derbiderkirin, hewna bi wan deverna ketin gotin ev derbideriya me demkî ye hema şer rawestê em ê vegerin. Ez va yekê dibêjim ji ber ez yek ji wan derbideran bûm. Ji ber ez yek ji wan koçberkiriyê Efrînê bûm di nav wan de. Piştre derbazî Helebê bûm. Ez va yanî hesta hemiya ez dizanim û min pîvayî min dît bi şekilkî konkret yanî melmûs. Ji ber wê ji ber wê terkîz li ser wir e hev ne yanî audîtorya yan jî baza gelêrî ya siyasetên PYD'ê ew ew kesên bazirganiyê bi mafên wana dikê yanî piştgiriyê didinê. Ew li wir bi sidfê bûr ketin. Çûn kampên Şehbayê pişt re jê re kamp hatin çêkirin. Pir yê wana ji destpêkê di nav gunda de belav bûn. Ew gundên li wê derê jî vala Yani doktor metirsî li ser çarenivîsa koçberkiriyên li Şehbayê heye gelo? Tabî gelekî heye metirsî. Yek wê wenda bibin. Yê dudiyê ê bibin yanê wekî qaîda ya jî wek dibêjin ciyekî tê de şervan yanê hew kesên çeka hilgirin bêyî ku zanibin ji bo çi ew çek hilgirtine û ê bibin yanê xwarina şerên vê weta ku ya rejîma Sûriyê yan jî partiya PYD ê wana tevlî wan şerna bike. Ev yek. Yê dudiyê piraniya wan zarokna di hindir wan di nav wan kampna de vê perwerde der rewşa wana gelekî xirab e. Li derên aramî lê heye di bin kontrola PYD'ê de wek niha berî vê ji Kobaniyê birader axifî û got danbêdan bi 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 xwendina wana tune ye di de kampa de yê çawa bê yanê di kampa de yê çawa bê. Baş e doktor PYD çi siyasetekê birêve dibe? Yanî çi siyasetekê li kampên Şehbayê dimeşîne û nahêle ku ev derbider ev koçberkirî vegerin. Berovajî wê yekê propagandayê dike ku her kesekî vegere rastî girtin û revandin û destdirêjiyê tê. Niha bi ereb bi erebî dibêjin kelîmetu heq yurad bîhe batil. Yanê rastiyeke nerastî pê dixwazin nîşan bidin bi va gotinê bi va propagandê. Rastî yanê ev kesên vedigerin rastî her tiştî tên û berî vê jî min got û ez tim dubare jî bikim yanê ew kesê vedigere Efrînê derê dikeve nav guleka pir hermî û ne xuya ye kîngayê zelal bibê. Ew çekdarên li Efrînê ew çekdar dî yanê tu cudebûna wana wek felsefa şer bikin ji ya şervanên PYD'ê tune ye yanê hîn xirabtir e jî. Her wiha jî ev Efrîniya vedigere ser warê xwe ji ber mafê wî siruştî ye, mafê wî rewa ye. Çi hestek cem wan çêbû? Yanî heta ku tu dibêjî PYD nahêle û li Efrînê jî binpêkirin hene. Çi hestek li cem van çêbû heta ku biryara vegerê dan? Berê vana biryar dayî kek Şêxo, yanî biryara vegerê ne ji berî Cejna Qurbanê de. Dema yanî hema heftiyek derbas bûyî di ser rawestina şer de, yanî hejdê Azarê, meha Azarê şer rawestî, 24ê û pêncê Azarê Wezareta Beravaniya Tirkiyê derxist ku şer tewaw bû hate rawestandin. Van derbideran, ev kesên derbider bûne ji Efrînê dest pê kirin, karvan çêkirin, bi sedan, bi sedan heya hezarî vegeriyan, vegeriyan Efrînê. Her çiqas PYD û çekdarên bi ser PYDê ve nedihîştin ewna vegerin, ewna gef didan wana, bi yanî bi hemû şêweyan nedixwestin ve lê Efrînî vedigerîn. Paşê derdora kampan mayîn çandin. Derdora kampan mayîn çandin û dîrektîv jî hatin yanî emir hatin ji hew çekdarên li Efrînê jî nehêlibin ewna derbazî Efrînê bin. Baş e. Doktor. Hev bibûre bes ez niha. Hev hestê niha jî hatiye çêkirin. Piraniya Efrînî ew kesên derbider bûne li wa devernaman Bi hêviya rojekê yekê vegerin û pir propagandeke xort hate kirin di nav vana de ku em heyvek, du, du, sê em ê vegerin û bi ya Xwedê eynî ana jî dihat gotin em ê Efrînê rizgar bikin. Bi wê hêviyê bûn. Rok, du, du, salek, du, du, heft sala siyê ye. Ka ew soz, ka ew peyman, ka ew rizgarkirina. Doktor, PYD banga garantiyê dike. Her kesê ku vedigere Divê dibêje divê ku garantî hebe, daman hebe. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Bi Xwedê yanê ev gotinên PYD'ê û ev daxwaziya PYD'ê ku garantî hebin kenê min tîne yanê gotineke yanê pir suxriyê tê de heye. Yanê çi garantiya tu dixwazê ya PYD'ê te bi xwe jiyana ew kesên te li wir kom kirine û kirine bin çadira te garant kirî heta tu garantiya bixwazê ji bo vegera wan a. Çawa garantî li nava kampan çawa tune ye? Tune ye. Tu garantî tune. Daxê zarok têne revandin. Rast e we niye? Zarok hatin revandin. Perwerde tune bê û sibê heyanî hêvarê ew dever têne topbarankirin ji hemî aliyan de. Ka ka garantiya te ye? Heva vegerê mala xwe, heva vegerê ser cî û warê xwe ji wî re yanê aramtir e, aştiyanetir e ew li bimînê li wa kampna û li wan ewna. Yê dudiyê bibûre bes yê ku garantiya bixwazê di çarçoweya yasaya navdewletî de yê garantiya bixwazê. PYD ka te heya niha çi kar kir, çi kar kir ne ku ji bo vegerê vana di çarçoweya Yasaya navdewletî yanî prînsîpên qanûna navdewletî, yasaya navdewletî ka te di kampa de çi garantî ji va re di va çarçoweyê de dînayî? Çima yanî va bazirganiyê tu dikî? Bêle bila hev xelk vegerê cî warê xwe. Her ez dibêm yanî va bangê em çiqas jî lê bikin tu fayde xwe tune ye ji ber ewna dixwazin vana îstîsmar kin. Dawîn pirsyar doktor, îro li gorî agahiyên ber destê me ketine 40 kes Dîsa vegeriyana Efrînê. Bê guman ev prose berdewam dike. Ji bo ku ev prose baş berdewam bike divê çi were kirin? Bi kurtî ji kerema xwe. Divê berî giya yanî hemû aliyên hemû aliyên siyasî li va vegerê ne yanî li va vegerê Efrîniyan nenirin bi çavekî siyasî yê dudiyê di çarçoweya yasaya navdewletî de bixebitin hev aliyên siyasî kurdî yanî heta ya talema PYD dixwazê garantiya PYD konê dan û standinê xwe bi Amerîkiya re û dan û standinê xwe bi hêzên hevpeymanên navdewletî re garantiya navdewletî eger rast dixwaze ev vegerin. Ev dîne yaliyek. Yaliyê dudiyê ev saziyên sivaka civîl dibê sivîl civaka sivîl dibê bigerin biftilin ku ew jî kanibin yanê alîkariyekê piştevaniyekê ji van re çê bikin ku ev vegerin yasayî hebe, ev vegerin mafê wan re parastin parastî be, ev vegerin kanibin yanê zêdên xwe mal û milkên xwe vegerînin herin malên xwe. Bes bibûre hema bi kurtayî pir du saniya bidimin. Ta niha ta niha pir malbat vegerîne Pera didin vedigerin mal. Çima yanê pera bidin? Dibê karek ji van re werê kirin. Yanê Encûmena Neştimanî Kurdî, saziyên civaka sivîl, Kesên serbixwe her her kî çi kanê pêşkêş bike ne tenê di çarçovaya de wela em alîkariyek madî bidin wana yanî em seddolarekî bidin wana em nanekî bidin na divê em vana bi cî bikin. Ji ber vê jî divê dan û islandin yanî diyalogek bi hikûmeta Tirkî di riya Wezareta Karê Derve re werê vekirin, wek niha hewl tên dandin ev diyalog werê vekirin bi Wezareta Karê Derve ya Tirkiyê re ku ji bo ev kesên vedigerin cî warên xwe ti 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 yanî ti ti zirar negînê wana û mal û milkê wana vegerin û ya jî diyê jî îtîlaf û bibûre jî min zêde kir. Gelek spas Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan gelek spas ji bo beşdarbûna te. Ez jî te spas dikim.